Li Helebê jineke Kurd ji Efrînê her du zarokên xwe jehrî kirin, kuştin, piştre jî întîhar kir, dawî li jiyana xwe anî. Çalakvanê ji Efrînê Mistefa Şêxo ji Rûdawê re got, ev cînayet li Helebê li taxa Eşrefiyê li kolana Mefrûşat, Şar el Mefrûşat jê re dibêjin, berî sê rojan çêbûbû lê kesek bi wan nehesiyabû. Îro roja sêşemê serê sibê cîran bi wan hesiyane. Ev demek bû pirsgirêkên mezin di navbera jina bi navê Xedîce Xelîl Hesen û mêrê wê Fewzî Cemal Hafiz de hebûn, rojane di navbera wan de şer çêbûbû. Jin ji gundê Xilnêrê yê Mabetan bû, 27 salî bû, diya du zarokan bû. Mêrê wê jî Fewzî ji gundê Gazî Medyada ya jî Gazî Medyaya ser bi Rajova bû. Wî li ofîseke hewaleyan li Şêx Meqsûd kar dikir. Ev demek bû jî nediçû mal. Mêrê Xedîce ji aliyê asayîşa Rêveberiya Xweser ve li Helebê li taxa Şêx Meqsûd hate girtin. Her du zarokên ku hatibûn jehrîkirin û kuştin yek ji wan nehmehî bû, zarokê din jî çar salî bû.